Û li kampa koçberên Serê Kaniyê ya nêzîkî bajarê Hesekê çend malbatan kon rakirine û xwe ji bo vegerê amade kirine. Ev dîmen taybet bi Nûçe TV ne. Koçberên Serê Kaniyê dest bi rakirina konên koçberiyê kirine. Ev dîmen berî çend kêliyan li kampa Serê Kaniyê hatine kişandin. Ev kamp bi navê Kampa Telaî jî tê naskirin. Ew jî yek ji wan her du kampên ku piştî koçberiya sala 2019 li derdora bajarê Hesekê ji xelkê Serê Kaniyê re hatibûn danîn. Lê hejmareke mezin ji xelkê Serê Kaniyê li derveyî kampan jiyana xwe dibin serî û peraniya wan li her du bajarên Hesekê û Qamişloyê bi cih bûbûn. Em bi awayekî rasterast berê xwe didin kampa koçberên Serê Kaniyê ku ji wê kampê ev dîmenên rakirina konan hatibûn kişandin. Peyamnêrê me Wecîh Ebdî ji nava kampê beşdarî vê bernameyê dibe. Wecîh dema te baş be we dîmenên rakirina konan ji şandibûn. Niha rewş bi çi awayî ye li wê kampê? Çi amadekarî ji bo sibe û vegera karwanê yekem ê koçberên Serê Kaniyê hatine kirin? Amadekariyên vegera koçberên Serê Kaniyê tê kirin piştî heft salan ji êş û zehmetiyan ji germahiya divê di pileya germahiya van konên ku di vê kampê de hem jî seqama zivistanê ku Amadekariyê karwanê wî koçberê Serêkaniyê dikirin ku vegerin ser mal û milkên xwe. Xwe ev karwan jî ji 148 malbatan pêk tê. 51 malbat ji vê kampê ne. Yani yên ku di vê kampê de û ji xwe 131 malbat jî li kampa Şûkanî û ji nav wan ji 131 malbatan 818 kes yên ku ew ferd kesên ku wê malbatê ne hatine kirin navê wan ji xwe ji ev heyama çend rojane amadekarî jî yê vegera koçberê Serêkaniyê tê kirin ku komîteya Serêkaniyê hemû amadekarî tên kirin ji xwe jî hatibûn danîn yên ku va heft sal ev koçber dibin bûn han rakirin kesên ku vegerin ku xwe radikin ji bo ku vegerin ser mal û milkê xwe ji bo ku ez agahiyên zêdetir werbigirim niha jî li gel min parêzer û rêveberê Komîteya Koçberên Serkaniyê Ciwan Îso li gel min gelek spas ji bo te te ev derfet da me. Niha amadekariyên we yên ji bo vegera koçberên Serêkaniyê karwanê yekem di çi astê de ne? Destpêkê em we jî spas dikin. Yanî ji xwe hûn jî dizanin yanî haziriyana baş tê kirin ji ber ku piştî gelek civîn û dan û stendinên wan me dixwest dosya koçbera hinkî zûtirîn dem yanî gavên li ser erdê bên avêtin. Yanî ji xwe ana ji xwe hazirî baş baş tê kirin. Haziriyên ku kerwanê yekê ji koçbera Ji ber ku em nizanin saet bi saet guhertin jî çêdibin. Hinek tiştên dibe ku awarte jî derkevin. Heta vê vê kêliyê jî roja duşemê ji xwe sibe gerek kerwanê yekê bimeşin. Ev kerwan jî yanî hejmara yê ku wê birêkevin nêzî 400 malbatî, 400 heta 410 malbatayî. Ji ber ku gelek malbat nî henin wê yanî wan xwest ku demek din bimînin ji ber ku Hinek hene yanî gundê wan hîn baş rewşa wî meselê mayîna û meselê hîn zelal nebûye. Yanî kerwanê yekê sibe gerek birêkeve ku di saetên pêş de rewşên din dernekevin wê kerwan sibe bimeşe. Yanî mamosta ez behsa wê yekê jî bikim niha we her malbatek 2000 dolar ji bo we hatiye diyarkirin û ku ji berê ku vegirin piraniya ku malên we hatine wêrankirin niha konê xwe radikin. Eger vegerin malê wan wêrankirî bî wê çawa bikin? Yanî rastî ji xwe êş û azar û dererên madî jî em bêjin yanî hezarek û 2000 û 3000 jî wek alîkarî musaede wê têrê nekê. Lê tenê piştî nîqaşek hinkî demdirêj yanî wek alîkarîkî yanî ji bo karibin hema bigihîjin ciyê xwe hinkî rewşa xwe binerin. Li kêleka vê alîkariyê jî em ana gelek. Pêwendiyê me bi rêxistinên navdewletî re ne, Neteweyê Yekbûyî jî re ne. Me Şamê jî xwest ku gerek her kes bibe şirîk ji ber ku yanî meselê vegerandinê gelek pêwîstiyên jiyanî jî lazim in. Li kêreka wê ji xwe meselê ewlekariyê di nîqaşek berfireh de bû ez bawer im rewş ana baş e. Tenê meselê alîkarî û aborî û berdewamkirina jiyanê yanî gerek him Şam jî wek paytext Parêzgeha Hesekê li kêleka wê jî ji xwe nav alîkarî rêveberiya xweser ew pêşkêş dike. Gerek rêxistinên mirovayî, rêxistinên ku girêdayî bi alîkariya koçbera û ji bo wê jî em wan jî dawe dikin. Hevdîtinê me jî bi wan hene ku ew jî karibin bibin alîkar yanî karibin bibin ji bo rewşa koçbera di vegerê de hinkî karibin hêdî hêdî têkevin yanî destpêka merhelak nû. Astengî wê pir hebin, lê kêleka wê jî alîkarî jî demê pêş gerek ji gelek rêxistina hebe. Baş e gelek spas Ciwan Îso rêveberê Komîteya Koçberên Serêkanî tu li gel me bû. Ser çava ser çava spas. Belê ji xwe bi vî awayê ji xwe ji xwe li gorî komîteya rêveberê Komîteya Koçberên Serêkanî anî ziman ku derdor zêdetirî 400 malbatan wê vegerin yanî ew bi xwe 648 malbat hatibûn diyarkirin lê li ser xwesteka malbatan piraniya malbatan yanî ji bo ku naxwazin hinek ji wan ji ber hin amadekariya wan temam nebûne nedixwastin vegerin lê di karwanên bê de wê vegerin ser ew jî vegerin ser mal û milkên xwe. Bi rastî jî ji xwe we jî anî ser we jî anî ser ziman ku ev 2000 dolarê ku hatiye diyarkirin ji aliyê rêveberiya xweser ve hatiye diyarkirin û daxwaz dikin ku ji aliyên hem rêxistinên mafê mirovan hem jî hikûmeta Sûriyê ku karibin alîkariya va koçbera bikin ku malê xwe ji nû ve ava bikin. Yanî piraniya malên ku xeta di navbera Serêkaniyê û Til Zirganê de jî bi rastî jî yanî ji wê derê ji xeta Zirganê gundê ku hatine wêrankirin heta ku digihêje ji Serêkaniyê Piraniya malan bi temamî hatine wêrankirin û ew jî daxwaz dikin ku çareseriyek were dayîn, alîkariyek ji bo van koçberan bê dayîn. Belê. Ji xwe siba saet heştê sibehê li gunde li bajarokê Twêna yê nêzî kampa Waşûkanî yekem karwanê koçberê Serêkaniyê bi rêya Tiltemrê ew rêya ku ji Tiltemrê diçe Serêkaniyê wê ber bi mal û cih û warên xwe ve bi rê bikevin. Baş e gelek spas peyamnêrê me Wecîh Ebdî ji Hesekê tu beşdarî vê bernameyê bû spas ji bo te û mêvanê bi te re beşdar bû.